هفشاردارên Amedê Gulten Kişanak û Firatanlı do bi biryara serdozgeriya Amedê bi hiceta lêpirsîna terorê hatin binçavkirin. Darbe yapmak istiyor. Darbe meşru değildir. Darbe meşru değildir. Gulten Kişanak dema ku ji Enqereyê vedgeriya Amedê li balafirgehê hat binçavkirin. Firatanlı jî ji mala xwe hat binçavkirin. Polîsan avêtin ser malên her du hevşaredaran û kompîter û hard driverê wan tevî pirtûkan weka delîl desteserkirin. Serdozgerî ji bo Gulten Kişanak weka hicet, beşdariya wê a Kongreya Civaka Demokratîk a ku xweserî hatibû îlankirin û axaftina wê a li wê derê nîşanda. Her wiha, axaftina wê ya di Newrozê de jî weka pesendayîna xweseriyê binavkirine. Serdozgerî gotiye axaftin û kiryarên wê xizmetê dike ji bo propagandaya rêxistina terorê. Her wiha hatiye gotin, wesayetên şaredariyê jî ji bo rakirina mêtên endamên PKK dane bi kar anîn û kirine xizmeta rêxistinê. Ji bo Firatanlı jî gotiye, di sala 2014 de li navçeya Dicleyê ji bo endamên PKK goristana bi navê Şehîdan hatiye avakirin û wesayetên şaredariyê di avakirina goristanê de hatiye bi kar anîn. Her wiha gotar û kiryarên wî jî xizmeta rêxistina terorê dike. Bêjin aşîtî yane em bi hev re bixebtin. Di saeta ku hevşaredaran binçavkirin avêtin ser şaredariya mezin a Amedê jî. Dora wê girtin û nehêştin ku tu kes bikeve hundirê avahiyê. Gel li ber şaredariyê kom bûn û bertek nîşandan. Hevseroka Partiya Herêmên Demokratîkê DBP Sebahat Tuncel xwest bikeve şaredariyê lê polîsan rê nedan. Tuncelê bertek nîşanda û got ku hûn kê ji mala kê derdixin. Hêjayê gotinê ku HDP û DBP bang li gel kir da ku xwedî şaredaran derkevin û dest bi çalakiyan bikin. Wilayeta Amedê jî daxuyaniyek bela kir û got hemî çalakî li bajêr hatine qedehekirin. Bila gel bi hestiyarî tev bigere goh nede van bangan û li gorî qanûnan tev bigerin. Hacî Can Farxîn, Dengê Amerîka, Amed.